Bismillahirrahmanirrahim. Li ser van kesê ku dibê em ateîst in, em deîst in. Çend heb ayetê Qur'ana pîroz em ê bi bîr bênin. Piştî ateîstan re êdî hineke nû derketine dibê em deîst in. Ateîsta hebûna Allah Teala bi timamî qebûl nedikir. Digot Allah tune ye, ev kaînat ji ber xwe ve çêbûye. Dîtin ku ev gotina wa nayê daqulpandin, serê kera jî nakeve. Vê niqlê bi hîleke din şeytan rêke dî da ber wa, got em deîst in. Yanî em hebûna Allah em qebûl dikin, ji xwe navê Allah jî nabêjin, yanî dibê Xuda, Tanrî. Wî Xudayî, wî Tanrî navê wî nadênin Allah. Navê wî taybetî Allah nabêjin. Ha dibê em hebûna Allah Teala qebûl dikin lê em tiştekî dî em qebûl nakin. Herî dawî vê rojeha vîdokek hate pêşberî min li ser van mesela ateîsta û deîsta. Ez dixwazim derheqê vêya de çend heb ayetê Qur'ana pîroz ez bi bîr bênim. Ez ne Hristiyan im. Ez deîst im. Deîst çi yî? Ez bawerî Xwedê Teala dikim, ez bawerî tiştê di nakim. Ew baş e. Ev bavek e û keça xwe ne. Kurmanc in. Keç ji bavê xwe re dibêje bi telefonê bi hev re xeber dana. Dibê ez ne Misliman im. Na ez ne Hristiyan im. Ez deîst im. Bav nizanê deîst çi ye. Ev keç ji bo ku di mektebê laîqliqê û demokrasiyê de mezin bûye, di bin sîstema van partî, orgut û dewletê laîq û demokrat de mezin bûye, di bin tesîra wa de maye, dibê ez deîst im. Bav dibê ma deîst çi ye? Dibê ez bawerî Xwedê Teala dikim, ez bawerî tiştekî dî nakim. Bav jî dibê baş e. Gelo ev bawerkirina bi Xwedê Teala yanî bi Allah Teala tenê kafî ye ne kafî ye? Na, ne kafî ye. Em ê ewil bi ayetna em ê delîl bênin û pey re bi çend mînakê eqlî em ê mînak bidin înşallah ku misliman însan ji xwe re fêdê jê bînin. Vêga kafir Ti carî hebûna Allah Teala înkar nekirine. Firawna jî, Ebû Cehil, Ebû Leheb, çi kafirê bi hûrî û yê niha jî hebûna Allah Teala înkar nekirine. Allah Teala di sûretê Enkebût û gelek ayetê din de, sûretê Enkebût ayeta 61 de dibêje, Ya Muhammed! Weleîn seeltehum, Wellahî heger tu ji van kafira bipirsê men xeleqes semawatî wel erz, kê asîman heft tebeqa asîman û erd xuliqandiya, we sexxereş şemse wel qemer û roj û heyv ji we re musexxer kiriya, kiriye ber xizmeta we de, kê evana xuliqandin, kê ev çêkirina? Leyqûlunne Allah, wê muheqeq bêjin Allah ev erd û asîman xuliqandiya, Allah ev roj û heyv kiriye ber xizmeta me de. Yê wilo bêjin. Ez ê vêya qebûl dikin. Hebûna Allah jî qebûl dike û qebûl dike ku wî kaînat jî çêkiriye, wê jî qebûl dike. Lê ji ber ku êdî qanûn û nîzam û dînê Allah Teala, pêxemberê Allah Teala qebûl nakin, berê xwe dine qanûn û nîzam li dinê, êdî Allah Teala ji wan re dibêje fe enna yufekûn. Bi ku ve naxwe berê wa tê zîvirandin. Piştî ku zanin ku Allah heye û Allah Teala erd û asîman xuliqandiye, roj û heyv û stêrk û dar û ber û baran ew çêdike ê naxwe çima berê xwe nadin Allah Teala ji dînê wî re, ji îslama wî re, ji qanûn û nîzama wî re, ji anayasa wî, ji şerîeta wî re, ji pêxemberê wî re teslîm nabin, berê xwe didina qanûn û nîzam ne dinê, sîstem û beşer ne dinê. Berê wa bi ku ve tê zîvirandin? Çawa berê wa tê zîvirandin? Mînak em bidin ayeteke dinê jî. Suretê Enkebût dîsa ayeta 63 ya. Ve le in seeltehum ya Muhammed tu ji va kafira bipirsê men nezele mine semai maen kê ji asîmana av daxistiya ev ava ku em dixwin û fe ehya bihil arza û bi wê avê erd îhya kiriye sax kiriye min ba'dî mewtiya piştî mirina wê Kî vê baranê dibarênê û kî vê erdê şîn dike, sax dike, îhya dike? Leyeqûlunne Allah. Dîsa wê bê muheqeq Allah vî karî dike, vî îşî dike. Vê baranê dişênê û vê dexlê û vê erdê îhya dike. Ê naxwe qul tu bêje Elhemdulîllahî. Ê wekî got. Allah va tişta dike ê naxwe hemd û pesn û sipasî ne ji ti kesî re ya ji Allah re ya. Pesnê Allah em bidin ji bo ku Rebbil Alemîn e Rebbê Alemê ya. Lê belê bel ekserhum zehfê wan e la yaqîlûn aqilê xwe bi kar nayênin. Yanî ji alîkî ve dibêje Allah em xuliqandine baranê dibarênê ji me re erdê îhya dike va taam û fêkiya ji me re çêdike û ji alîkî ve dine pesnê Allah Teala nadê ji Allah Teala re teslîm nabe hemd û sipasiya Allah Teala ew e ku tu mezinatiya wî qebûl kê ji qanûn û nîzamê wî re teslîm bibe tu pesnê ti sîstemekê ti qanûnekê ti rêveberekî dî û serokekî dî tu nedê. Aqil bêdixwazê lê belê vî aqilê xwe naşixulêne. Yanî naskirina Allah Teala bi tenê ne kafî ye. Weke niha ez bêjim em ê li ser xwe Kurda bêjin. Heq û mafê me yê Kurda hatiye îhlalkirin, hatiye xesibkirin. Sed sal berê ji xwe li Lozanê va kafira li Skype û avane heq û mafê me îhlal kirin Kurd kirine çar parça. Evan Tirka, van Ereba, va Farisa Kurda heqê wan nadine wan. Kurda dibê tamam Kurd heye ez hebûna Kurda qebûl dikim ê de îdî heqê wî bidî de. Naskirina Kurda tamam Kurd hene ser çava. Min negotiye Kurd nînin. Bi vê tenê qebûl dibê. Ê tu za tu bawer dikê ku Kurd hene ê de naxwe heq û mafê wî bidî de. Bê çi heq û mafê te însanetiyê heye ey Tirk, ey Ereb, ey Îngilîz, ey Fransız eynî wî heqî bide min jî. Tişta ku tu ji xwe dixwazê ji min re jî bixwaza. Heme te hebûna Kurda tenê qebûl bike û tu heq û mafê wa tu nedê, ev naskirin nayê qebûlkirin. Naskirina Kurda ew e ku tu heq û mafê wa tu bidê wa. Allah Teala di suretê Hucurat de ayeta sêzdeha de dibêje, Min we şu'be şu'ba, qebîle bi qebîla. Gelî mirovan min we ji nêrek û meyekî çêkiriye, min we kiriye şu'be şu'ba, qebîle bi qebîla ji bo ku hûn hevdu nas bikin. Nas bikin yanî heq û mafê hevdu û nas bikin teslîmî hevdu bikin. Mînak ez ê bêjim ana ev keçik wiha ku ev xeberdan dikir niha çiwa Amerîka îltîca dike. Ez Amerîka qebûl dikim ku heye lê ti qanûn û nîzamê wê qebûl neke ma çê dibe? Yanî ez ê herime Amerîka lê bila Amerîka eleqa xwe min newêne. Ez nas dikim ku Amerîka heye lê Li wê dê hene qanûn hene û li hemû dewleta jî qanûn û nîzam ne wa hene, dustûr ne wa hene, rêbaz ne wa hene. Tu wa qanûn û nîzamê wa qebûl nekê çê nabê. Heta tu îltîcayê wir bikê hene qanûn û şert û şirûtê îltîcayê hene. Temam Amerîka heye lê eleqa xwe bi min newêne ez werim vê dirê kengî werim çi îltîcayê bikim şert û şirût çi ne eleqa xwe min newêne ma çê dibê? Çê nabê newlo. Di herê kîjan dewletê jî hene quralê wê hene. Yanî naskirin tenê hebûnê tu qebûl bikê Çênabe. Ev Allah Teala jî heye lê di kaînatê de em serberdayî hiştine. Ez qanûna wî nas nakim, pêxemberê wî nas nakim. Tişta ku got qenc e ez wê qenc qebûl nakim, tişta ku got pîs ez wê pîs qebûl nakim. Ez ê qenc û pîs ez ê li cem xwe qerara bidim. Qanûn û nîzama wî qebûl nakim. Wilo çênabe. Wekî got tu li dewletekê yî, tu çê dewletekê, tu hebûna wê dewletê tu qebûl dikî û pê re jî tu qanûn û nîzamê wê tu mecbûr tu qebûl dikî Tu her qebza xwe, her jiyana xwe, hal û hereketê xwe tu wek qanûnê wê dewletê tu dikî. Ê naxwe ez Allah nas dikim, ez bawerî bi hebûna Allah Teala tênim û li ser erda Allah Teala ez dimeşim, oksîjena ku Allah Teala daye min ez dikişênim îstîfadê jê dibînim, ava ku Allah Teala daye min ez dibixwim, destê ku wî daye min ez pê dirajimê de, çavê ku wî daye min ez pê dibînim, mîde û gurçik û kezeb welhasil veqa nimetê Allah Teala, taam û fêkiyê Allah Teala ez ê bixwim. Lê wekî dî ez wî nas nakim. Bila qanûna wî çi ye ez qanûna wî nas nakim ez ê qanûneke dî ênim. Ez wek qanûna wî heyat û jiyana xwe nameşên ez ê wek keyfa xwe wek keyfa hinek însanê dinê li ser qanûnê însanine dinê ez ê heyat û jiyana xwe meşênim. Ev çênabe. Allah Teala vêya ji me qebûl nake. Li ser erda Allah Teala wekî ku em heyat û jiyanê dikin û jiyan wî daye me û em ji nîmetê wî îstîfadê dibînin em mecbûr in Qanûna wî, şerîeta wî, pêxemberê wî, îslama wî nas bikin, cennet û cehnema wî em baweriyê pê bênin. Divê got îtaeta min bike ez ê wî kime cennetê de, ê got îtaeya min neke ez ê wî kime cehnemê de, baweriya min cennet û cehnemê bênin. Weke ana tu dewletekê de yî, tu zanî, tu baweriya te bi qanûna wê heye, tu dibê got ez vê qanûnê nênim cih, wê min ceza bike, wê min bikujê. Mîsal tu li îltîcayê, tê bê wele îltîca min qebûl nake. Tu qanûna wê nas dikî. Tu wek qanûna wê tu hereket dikî, tu qebza xwe tavêjî. Ê naxwe ez Allah Teala bawer dikim, ê divê ku naxwe ez heyat û jiyana xwe jî weke qanûna wî ez bimeşênim. Weke keyfa xwe qanûnê beşerî ez hereket bikim. Yanî bi wî miqamî çê nabe wekî ku ez bawer dikim ku Allah heye ê dê nexwe wî Allahî em nas bikin. Yanî Allah heye lê ez wî nas nakim. Ya divê ku em wî nas bikin, wî Allahî çilo xwe me daye naskirin, wesf û nîşanê wî em zanibin, qanûn û nîzama wî em zanibin. Yanî tu dibê filan dewlet heye lê ez qanûna wê nas nakim, xwe naelmên wê de. Ya divê ku tu neçe wê dewletê. Tu heyat û jiyanên wê dewletê neke ya ku tu çûyî wê dewletê divê ku tu qanûn û nîzamê wê zanibî te kene tu wek qanûn û nîzamê wê tu bimeşê tu hereket bikî. Yanî hana ev programa TikTokê, Facebookê evan programa temam xwedîkî wê heye ez zanim ev program ji ber xwe çênebûye ev TikTok, Facebook, YouTube ev ji ber xwe çênebûne ser çava xweyîkî wa heye Lê kaîdî, qaîdê wa çi ye, quralê wa çi ye, qanûn û nîzamê wa çi ne, ez nas nekim ma çê dibê? Tê ketî wê platforma TikTokê vê medyayê de, medyaya civakî de, heger TikTok a heger YouTube a, dibê ku tu rêbaz û qanûn û nîzamê wa zanibê, deqena tu karibê rehet li wir tu weşanê xwe bikê, vîdeoyê xwe parve bikê. Haydî em jî li ser erda Allah Teala em ê hebûna Allah Teala jî qebûl bikin û ew Allah xwe çilo dayê naskirin em ê xwe wî miqamî em ê wî nas bikin û em ê jê re teslîm bibin qanûna wî, şerîeta wî, anayasa wî, pêxemberê goşiyandina em nas bikin. Allah Teala dibêje Eyehsebul însanu en yutreke suden. Qey însan zan dike ku î serberdayî bê. Yanî me wî çê kir, me kaînat kire ber xizmeta wî de, me wî şande dinyayê, kaînat bi her tiştê xwe ve, bi roj û heyv û stêrk û erd û asîmanê xwe ve, bi team û fêkî û heywanatê xwe, bi geya û dexl û şînayiyê xwe ve hemû di xizmeta wî de ne. Wî dem eleqa xwe pê nayênin. Ama çilo keyfa wî jiyana wî bixwaze bila wilo jiyanê bike wilo nîna. Allah Teala vê qebûl nake. Yaw tu dewletekê de yî, tu ne bi ser û dilê xwe yî. Tu di fabrîqekê de, tu şirketekê de, tu herê luquntekê de tu bişixulê, tu ne tu di qistexanekê de bişixulê, tu ne bi ser û dilê xwe yî. Yan tu di wê şirketê de yan tu nayê yan ku tu şixulî, tu mecbûrî biya rêbazê wê, qanûn û nîzamê wê, dustûrê wê bikî. Tu çûyî wê şirketê, ew xwediyê wê şirketê, patron te serberdayî nahêlê. Heta tu di şirketa wî de bê, tu mecbûrî quralê wê şirketê bênê cih. Tu neyênê cih wê te derxê. Ê berî te bidê. Em jî li ser erda Allah Teala çênabe em bi ser û dilê xwe bin. Çawa jiyana xwe bimeşênin, Allah Teala vê ji me qebûl nake. Ha, li vê dinyayê dibe ku zû bi zû ezab nedênê. Lê belê Allah Teala ezab hiştiye ji roja qiyametê re. Û li vê dinyayê jî wê Allah Teala ezabê kafira wê bidê we û ezabê dijwartir û meztir ji xwe dibênê li axiretê, li cehennemê. Allah Teala nîzamekê, sîstemekê dideynê bi wasîta pêxemberê xwe wê qanûn û wê nîzamê ji me re dişênê, aqil jî daye me û em aqilê xwe jî û wê kîtabê jî wî pêxemberî em ji xwe re bikine rehber û em heyat û jiyana xwe a ebedî em xilas bikin. Allah Teala ev kaînat ne ji bo 60 70 salî em tê de jiyanê bikin çêkiriye. Weke niha telefoneke mezin bi sedmilyanekê tu dikirê evan telefonê ku niha destê me de ne. Ev ne ji bo ku tu bikê destê zarokekî de û du roja ji xwe re pê bilîzê û xirakê li erdê dê bişkênê. Yanî heger ji bo zarokekî bê tu çê telefonkeke naylonkî vayê bi heneka tê ênê dîsê roja pê dileyîzê a dizbê dişkênê û tabêjê. Ev leyîstokê zarok a û yê ku em mezin di şixulên me weke hev in. Yanî Allah Teala ev kaînata bêqusûr û bêkêmanî mukemmel ne ji bo xatirê 60 70 salî em tê de jiyanê bikin. Ev însan ê mukemmel di kaînatê de ne ji bo 60 70 salî çêkiriya. Ev însan ji bo heyateke ebedî çêkiriya. Haydi em xebatê bikin, em ku wê heyata ebedî em ji xwe re xilas bikin, di aramî û huzûrê de bin, ku çiya bi rehbertî û navîgasyona Quranê û ya pêxemberê wî yê dawî Muhammed aleyhîsselatu weselam em ê hingî heyata xwe yê dinyayê jî bi aramî û huzûr û xweşî derbas bikin û heyata ebedî cennet înşallah em ê qezenç bikin. Wê Allah Teala ji me razî bê. Lê wextê ku em vê qanûnê şûn xwe ve bavêjin, weke ser û dilê xwe hereket bikin, wela Allah te hey, tu li wir ba, eleqa xwe bi heyat û jiyana min newêne, ez ê bi ser û dilê xwe bim, ev ya xisara dinya û axiretê ye. Îdî em hişê xwe bidine serê xwe, aqilê xwe bidine serê xwe, aqilê xwe bişixulênin, vê qanûn û nîzamê em pêk bênin. Yaw tu sosyal medyakê tu dişixulênî ji xwe re. Piçek sosyal medya heta te hesabekî divekê bê çiqa quralê wê hene. Tu ne weke wa qurale hereket bikê te dît ew Facebook, ew YouTube, ew TikTok te ceza dikê, hesabê te digirê, vîdeoyê te radikê, ne wilo? Lê Allah Teala jî qanûn û nîzamek daniya. Allah Teala jî qebûl nake ku em dijî wê qanûnê herin. Çima tu quralê TikTokê îhlal dikê? TikTok te ceza dike. Tu quralê YouTubeê îhlal dikê, te ceza dike. Tu quralê Facebookê îhlal dikê, te ceza dike. Çima tê quralê Allah Teala îhlal bikê û wê çima Allah Teala me ceza nekê? Û wextê ku tu bênê cih jî wê Allah Teala xelatê bidê te, odula bidê te. Wê Allah Teala ji te razî bê, cennetê bidê te. Em îbadet bikin ji Allah Teala re tu feyde li Allah Teala nabê. Wan bêemriya wî jî bikin, înkara wî jî bikin, şerîeta wî înkar jî bikin tu zerarek nagihê Allah Teala. Tu qurala bênê cih, qural feyda wê ji te re ya. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û mengewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.